Sûretê Nûr ayet 62. İnnemel mu'minûne ancak muhakkak bawermend ew in bawermend kî ne? Eva wê xwe Teala wesf û nîşanê bawermenda şertê bawermenda çi ava wê divî em di vir de wê ji me re bêjê. İnnemel mu'minûne muhakkak bawermend ew in ellezîne amenû billahi ve rasûlîhî îman bi Allah Teala û îman bi Resûlê wî anîne. A bawermend ev in. Naxwe ku îmanê bi Allah û bi Resûl newênin ev nebine bawermend. Ê ka niha fileh û yehûdî, êzîdî, mecûsî, komûnîzm, ateîzî, laîqliq, demokrasî evana îmanê bi Resûl tênin? Na. Muxalefeta Xwedê û Pêxember dikin. Ew ji xwe re qanûnî nizama çêdikin. Ve îzâ kânû me'ehu wextê ku bi Pêxember re bin ala emrin cami'in yanî îşekî ku bi hev re dikin yanî ew û Pêxember bi hev re îşekî û karekî bikin lem yezhebû naçin yanî dev ji îş naqerin û naçin heta yeste'zînûhu heta ku izn û destûrê jê bixwazin. Yanî Musliman ev in wextê ku bi Muhammed re bi Pêxember re îşekî bikin û bê ka em ê serekî hene malê îşê min heye ez ê çime filan deverê heta ku izn û destûrê ji Pêxember nexwazin naçin. Ê Musliman wilo bûn. Mesela di gelek îş û kara de wextê ku Muslimana bi Pêxember re îşek dikir mesela camî ava kirin wextê ku li dora Medînê xendeq kolan Car carna eshabiya îşê wa çêdibû wê hene malê ji pêxember izn û destûr dixwestin ku pêxember izna wa dabana diçûn ku izn nedabana nediçûn. Lê ev munafiqê li Medînê yanî yehûdiyê ku munafiqtî dikirin yanî bi devê xwe digot musliman in ê di nav muslimana de bûn wa jî car carna bi wa re diçûne camiyê nimêj dikirin. Diviyabû ku ew jî anî muslimana xendeqê bikolin û îşî bikin. Ê munafiqa bê izn û destûr diçûn. Dev ji wî îşî diqeriyan, izn û destûr ji pêxember nedixwestin û diçûn. Eva Xwedê Teala munafiq û musliman nîşana wan li vê dirê ji me re got. Ê muslimana izn û destûrê dixwazin û diçin, ê munafiqa izn û destûrê naxwazin. Innellezîne yeste'zînûneke, muheqeq wanê ku destûrê ji te dixwazin ya Muhammed, haûlaîkellezîne yu'mînûne billahî ve rasûlîhî, ha ev in yê ku îman û baweriyê bi Xwedê û Resûlê wî tênin. Ha ev in. Ev e dawa xwe de rast in. Naxwe ew ê dî derewa dikin, virra dikin. Feîza iste'zenûke, ya Muhammed wexta ku destûr ji te xwestin, lî ba'zî şe'nîhim, ji bo hinek îş û karê xwe, yanî got ya Resûlullah Xwedê ka izn û destûra me bide me hene filan îşê me heye, fe'zen iznê bide lîmen şi'te minhum, kî ji wa tu bixwazê tê izna wî bidê, ê ku tu bixwazê tê izna wî bidê, ê ku tu nexwazê tu izna wî nadê, yanî destê te de esil tu wî. Yanî tê qerarê bidê. Te xwest izna wî bide bila herê malê, herê îşê xwe bike. Te nexwest bê neçe. Westexfir lehum Allah û ji wan re daxwaziya efwa gunhê Innallaha gafurur rahim muheqeq Xwe Teala yî Gafûr e û yî Rehîm e. Gelî temaşevana di ayete sê ayete dî jî man em ê wê jî bêjin û îdamê li vê dirê bi dawî bikin. Gelî temaşevana Sûretê Ehzab ayeta 66 Rabbê alemê hal dibêjê dibê yewme ya Muhammed bi bîr bêna wê roja ku tuqellebu wucuhuhum finnar. Tamam hat. Belê gelî temaşevana înterneta me qut bû. Em ê dîsa berdewam bikin. Li qusûrê nemêzênin. Yewma wê roja ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Vê rojê bi bîr bêne. Ji wan re bêje. Yewma wê roja ku tuqellebu wucuhuhum finnar. Wê roja ku rûyê wa Di nav agir de tu qulibê vî alî û wî alî, weke kebabê, weke goştê tu bibirêjê. Di nava agir de tu qulibine vî alî û tu qulibine wî alî. Evanê ku biya Xwedê û pêxember nekirine. Evan kafir e. Yeqûlûne dibêjin, Ya leytena ata'na Allahe ve ata'na Resûl. Wey xwezîka ku me îtaata Xuda kiribana û xwezî me îtaata Resûlê wî kiribana, pêxemberê wî kiribana. Ava li vê ayetê de dide fêmkirin ew ê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî nekin roja qiyametê di cehenemê de diqulibine viyalî û wiyalî weke kebabê weke goştê biraştî. Naxwe ê ku Muhammed ji xwe re pêxember qebûl neke, îtaata Xuda û pêxemberê wî neke, Xwedê Teala dibê ev kafir in, ev ê roja qiyametê di agirê cehenemê de biqulbine viyalî biqulbine wiyalî. Yaw Quran eşkere eşkere dibêje. Ev ne tiştekî bi dizî ya. Ya eyyuhellezîne amenû Hey ehlê îmanê Atî'ullaha ve atî'ur Resûl İtaata Xuda û itaata Resûlê wî bikin. Ve la tubtilû a'malekum Emelê xwe betal nekin. Yanî emelê xwe neşewitînin. Yanî wextê ku hûn îtaata Xuda û Resûlê wî nekin, ew emelê we dişewitê, dişewitê. Ev tiştê we yê ku we li dinyayê kirin, roja qiyametê hemû dişewitin. A.